Şerîfê Omerî, hunermendê hêja ji bajarê Kolnê yê Elmanya li gel me ye, mêvanê me ye. Dem baş, pîroz be berhemê ku te belav kiriye, bi rastî jî berhemekî taybet e, xweş e. Dem baş, silav û rêz ji we re, pir kêfxweş im ku ez dîsa li ser kanala Rodaw TV mim. Ev strana anî diyarî hefça parçeyê Kurdistanê bû û wek te got yanî maşallah Te hemû şêrove kir û te eyn tiştê dilê min digiş got. Yanî bi dilê te bû. A a helbet helbet wallah diyarî we bû ez bêdî min got bi dilê we bijî yanî. Dilê me bû berhem bi rastî yanî min wisa hizir dikir min digot ka Şerîfo çawa evqas gotinê xweş û hemû bajarê Kurdistanê li hev aniye. Te çawa karî vê têkistê binivîsînî? Yanî di hemû stranê xwe de ez dixwazim yanî wexta ku ez stranekê hazir dikim ez naxwazim wilo ez xwe dibînim ne ew tenê ji Qamişlo ez xwe dibînim ji Bakur, ji Başûr, ji Rojhilat, ji Rojava ji ber wilo wexta ku ez dixwazim peynûsa xwe dinivîsînim ez dixwazim behsa hemû gund û bajarên Kurda bikim û eşîretê Kurda bikim û tiştekî pir giring e ku merov vî rihî di nav ciwanên nû de biçîne rihê ku merov Nebêje wele ez filankes im an ez filankes im, ez kurd im, ez dihokî mim, ez zaxokî mim, ez ji Amedê mim, ez ji Qamişlo mim, ez kurd im. Yanî gerek wisa çanda hanê di nav me de bê çandin yanî bê. Wey dest xweş. Çiqas dem çû heta ku te tekst yanî gotin û awaz danî ji bo vî berhemî? Wellahî stran yanî ez çawa bêjim yanî nêzîka heyvekê bi me re hat xwarin heta ku me klîp qeyd kir û heta ku me stran tomar kir. Ji xwe ne ez tenê bûm, hevalên min geleka piştgiriya min kirin, spasiya gişa dikim û helbet kanalên pir pîroz û cuda wek kanala Rodaw TV û hemû kanalên Kurda ku piştgiriya vî projeyî kirin. Ez dixwazim di pêşerojê de pir projeyên wilo hazir bikim, bi taybet ji bo bajarên Kurda, ez dixwazim filiklorê Kurda, adet û teqalîdê Kurdan bêjin wek piçikê bi erebî, em pêşiya pêş hemû miletên jiyanê bikin, bizanibin ku Kurd miletê herî kevn in û Kurd bi eşîr in û û xwedî bîr û bawerîn in û xwedî filklor û kultûr in. Kengî bîrokeya vê stranê ji te re hat Şerîfo yanî dema tu li Elmanya bû yan di vê seredana vê dawiyê bo Kurdistanê kengî te fikre danî? Yanî bawer bike ji min ji xwe însan tê guhertin wexta ku ez hatim Zaxo wexta me me konsera şahiya serê salê li Zaxo bi dar xist yanî hewqem xelkê Zaxo dîtin ya min got ez ji Zaxo min yanî ez di tarê de dimeşiyam xelkê Zaxo ciwanên Zaxo cihêlê Zaxo yê Dihokê mirov wexta ku diri Kurdistanê û bi taybet em bêjin Dihok û Zaxo, Qamişlo û Rojava û Bakur wexta ku mero digere mero dibîne û qasî miletê Kurd çawa Nêzîkê hevdû yê kultûrê wa, filklorê wa û heta peyvê wa û gotinê wa ji ber wilo peywist e ku hemû hunermend ne ew Şerîfo tenê stranên ser yekîtiya gelê Kurd û ser her çar parçeyê Kurdistanê û ser hemû miletê Kurd mero strana binivîsîne. Kurdistan pir xweş e, miletê wê, Kurdistan pir zengîn e. Ji ber wilo di dema bê dijî min stranik nû hazir kiriye dîsa jî bi nefsa vî rengî Di demek nêzîk de vas cara yekemîn dibêjim wê bê belavkirin. Demek nêzîk. Stranek bi vî rengî yani dîsa navê eşîran, navê bajaran tê de ye. Ji ber ji ber me me piştî stran belav kir geleka ji mir nîvisan û ez rastî dibêjim gelek xeber ji mir hatin. Ê ji mir dibêjim te çima navê eşîra me negotî, ê dibê te çima navê bajarê me negotî. Me got. Xwe min dixwest bêjim yanî karekî wisa çawa xwe Te xwe xiste nav de ji ber ku bi rastî yanî têbîniya min ez bêjim te Şerîfo te behsa Rojhelatê Kurdistanê nekiriye ha. Mafê wan nexwe. Belê. Yanî mesela wek nemûnak Rojhilatê Kurdistan û gelek eşîr hebûn yanî tekst yanî stran gişt çar deqe pênc deqe ye yanî ez nikarim yanî maşallah bajarê me em zengîn in yanî yanî ne bajarik û ne gundik û ne didoyê. Ji ber wilo parta di dua tê, parta di dua bi taybet ji bo Rojhilatê Kurdistan, ji bo bajarê ku me navê wan e gotin wek Kobanê, wek hemû bajarên Kurda di dema parta di dua de navê hemû bajarên nû tên darxistin û tên nivîsandin û tên gotin. Min bihîstiye nêzîk ji tu tê Qamişlo. Kengî tu tê û ji bo çi? Belê, bîstê mehê sedsaliya bajarê Qamişlo yê. Ji xwe sedsaliya bajarê Qamişlo li hemû jiyanê pîroz be, hemû miletê Kurd pîroz be. Fêstivalek şayîk tê daxistin li Parka Azadî li Qamişlo. Ez lê beşdar dibim, ez û gelek hunermendan bi rastî ez nizanim hîn ji min re hatî gotin kî û kî hunermend wê lê hazir bibin. Lê wek Şerîfo bîstê heyvê. Sedsaliya bajarê Qamişlo ez lê hazir im li Parka Azadî û em ê vê strana anê jî diyarî her çarparçeyê Kurdistanê bikin em ê li vê şahiyê bêjin. Destê destê te sax bî û tu bi xêr û silamet bê wê Kurdistanê û tu bi xêr bî ji niha de jî. Car din pîroz be. Kêfxweş bûm ku tîro mêvanê min bû Şerîfo. Şerîfê Omerî. Saeta we xweş. Gelekî spas bo te.